Mezarê Xidilyas e li Baedrê. Li hêla rêwrismê cejna Xidilyas birêve diçin. Ev cejnet êd piştî ku hindek jî êzdiya û taybet yên navê wan Xidir yan Lyas sê roja bi rojî dibin û paşî dibite cejn ku ev cejne jî du roj in. Di vê cejnê de êzdî qelatka çêdikin ku heft derametên çandinê ne. Qelatek jî bi heft ametê te pêkînan baqilkin, nakin, genime, cehe, tofike, diraya. Evan her tama heft tama têkiliyê ken û keyne pêxûn û danêne ber îro Îda Xidilyasa danêne ber Xidilyas û Xidirnebî ku da û ev roje nê tecbîrkirin. Dê em simatê çêdikîn. Û em roja digirîn, her sê roja digirîn û em dua û diroza dikîn ji xwe re û van Xidîlas û Xidirnebî dikan rizqê me hê nêrê û Siûdê data me û Êzidiyê Şerqê Şamê himil xîreta Xidîlas û Xidirnebî birayê min. Û evê li destê evê li destê Daiş de Rebbil Alemîn û Xidîlas û Xidirnebî ji destê van kafira derêxê. Oldarekî Êzdiya jî behsê giringiya van rêwrisma diket. Heqîqet cêbawiriyê ye û ku rastiyeke îrok e. Êzdiya gelek cejn heyîn, ew jî ji kevnariyê ye û hemû sirûştiyê ve jî digirêdayîne. Ve êk ji wan cejna, ev cejna Xidilyas û Xidirnebî ye, vedigerête berî 2355 sala ku ev cejne bi kar hatî û miletê me yê Êzdî van rojiya digirit heta îro. Xidilyas baweriya Êzidiyatiyê de du çakêt Xwedê ne, ji her û her hatîne û qewlê me jî behs kiriye. Dibê sirr û merîfet û irkan e, Xwedê dane min subhan e, dibêje ez zanim çend qenderdol behran e. Ji her jî gotine ku di mawê sê rojên roja û du rojên cejnê de li cem Êzidiya xûnrêjti bi hemû şêwekî guneh û her wisa nêçîr jî qedexe ye. Ev sal cêwa ji salên dî bi pişikderiyan hezaran Êzidiya ji deverên cuda cuda rêwrismên cejna Xidilyas li ber mezargehê Xidilyas birêve çûn. Şêwraxeta Kurdistan News, Nahiya Baedrê.